Dîtina min karesat e eger Kurd berî biçîte Bexda nav mala xwe rêk neyêxîtin, wereqeyekê hazir neke tem bijnî wereqa tefawuzê ya ya Kurdî û yek helwîstî neçîte Bexda. Yanî karesat e em bêyî vê biçîn çunku çavê dinyayê xirê ye li Iraqa nî. Iraqa 2023 Ya ciyawaz e ji Iraqa berî hingê. Lewa Kurd vêtin bizanîtin eger berî nûke çek bo mafê wî bi dest vetî navê gavkê yasa ye. Bexda jî berî nûke eger kîmya baran û enfala û şerê Pirdê û Heşdi Şe'bî û Kerkîkê we hat bîte me vê gavkê dê ew jî her yê piyasayê têne me. Lewa Kurdekê ê girtî di nav mala xwe de yek rêz li Bexda yê bername li Bexda Eger ev her sêke nebin dîtina min Kurd dê zerîbeka geleka mezin den çunku ev sê sal e an çar sal e dê çar salêt yeklakirina kêşa bîtin yasayî.